Doktor çi cudahî heye di nêvbera wê ku koma dahatê petrola Herêma Kurdistanê biçîte Wezareta Darayî, Gencîneya Dewletê û pişt re şayiste bên yan şayiste bêne cudakirin û ya mayî wek dahat bête hejmartin? Belê bi rastî ew cihê daxê ye. Iraqa Federal babetê budceyê pitirî ku babetekê aborî bîtin yanî darayî bîtin, nextîneyî bîtin, pirseka girêdayî her du hikûmetên Hewlêr û Bexda bîtin, babetek bîtin girêdayî xwî tê jîn û jiyara xelkekî mûçexora pişka herêmê piyasa bîtin, biryara Dadgeha Federalî bîtin, destûrê Iraqê bîtin ku kesek çi minet û çi xêra xelkê Herêma Kurdistanê ket, bûye babetek yan pirseka siyasî zêdetir. Û pitirî wê ku pirseka navxwe ya Iraqê bît, renge bûye pirseka eqlîmî û sinor derbas kirîne, givaştin û maytîkirinê derekî jî karîgerî li ser heye. Bi wê yekê ev babetê birsîkirina xelkê yan bikarînana qît û çekê yê darayî dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê, Xelkê Kurdistanê pêhan det li dijî wê hikûmetê rast û neve jî bi rastî viya bîtin ewa heta nû ke hatiye kirin zor bû. Zor hikûmeta Herêma Kurdistanê bi gelek reng û gelek şêwa serederî kirine bi wê yekê dagêran ji hindek tişta kiriye da ku xelkekî têr ket bes di gel hindê heta ego dibêjin sinûr jî heta hedekî û ji wê rê ve viya bît nebîtin. Li Iraqa Federal berî berî bersiva cenabê te bide. Boçî tête kirin? Yanî ev boçî tête kirin? Viya bîtin Iraqa Federal wê çendê bizanîtin kiyanekê danpêdankirî çarçovê Iraqêka Federal bi destûrekê deng li ser hatiye dan rêja pitirê 80 sadê herêmeka hey herêmeke hikûmeteka hey parlemanekê hey dam û dezgahê dixwên wezareteka dare hey fermanberê te hey gore yasayekê kar pê tête kirin. Ev rûke şîn em şerê budcê bikin em ê şerê mûçeyê dikin û mûçe jî nehatiye yanî ji sercemê giştiyê Pitirî 20 trilyona bi tenê 10.7 trilyona te wate nêzîkî 48 sadê ji beşa buca Kurdistanê û digel hindî jî mûçe jî nehatîne dan. Wate şerekê zêdetir yê siyasî û ferzkirina îradê ye. Rêkeftin berî li ser vê dariştinê hatibû kirin. Boçî hikûmeta Iraqê careke din dariştineke nû şand bo parlemanê Iraqê bê ku pirs bi Belê, niha parlemanê Iraqê de çar dariştin hene. Ya yekê ew e ewa Biryar li ser hatiye dan piyasa budca giştî ya Iraqê bo her sê salên 2023, 24, 25 ku li madê 12 an madê 12 feqera du birga elîf dibêjtin petrola Kurdistanê haşiyayê hemî pişkên yên Iraqê li serederî gel bite kirin û bi hikmê farzkirina biryara siyasî ku wextî Herêma Kurdistanê dengê ser neday Herêm neçar bîtin wekî Basra petrolê firoştin tê çû wekî yek e û 6 dolar hatibûne xemlandin. Helbet cudahiyeka mezin hey weberhênana petrolê li Herêma Kurdistanê gel Iraqa Federal. Şila yanî xwezayî cuda ye, qebarê berhemînan cuda ye. Yek kêlgeha hey li Mîsan, li Basra ser û 500 hezar bermîla ji cihekî dertînin. Em meqûlîn hede şerîke li wêrê her 6 dolara wergirît li cihekî ku nêzîkî 18 hezar an 20 hezar bermîla bînîtin Jeopolitîkeka zor ya ya neguncay bîtin û gelek ya ya têçûyî bîtin û ev jî 6 dolar bin. Wate reşnivîsê 2003 hîç rengekî hikûmeta Herêma Kurdistanê û kompanya jî qebîl nekiriye û vê nehête qebîl kirin jî. Reşnivîsê duwê ew bû ku hikûmeta Iraqa Federal gehişte wê qenaetê pitirî 21 meha ye petrol hatiye rawestandin. Zerer here mezin hikûmeta Iraqê diketin ku gencîna wê parekê bîtin, biryar da petrol biçîtin rastvekirinê biketin. Projeyek firê kir bo perlemanî, şeş dolara kirine 16 dolar û ev e teqrîben çê bijî niyazpakiyeke ku niyaza çareseriyê heta 60 roja da civateka nav bijîvan ya nîv dewletî bihêtin êkla ketin erê têçûyê rasteqîne çend e, xemlandineka taze bikin ser 16 dolar de an bin 16 dolar de û ew dê bîte biryara êklaker. Li wê rê şandê Herêma Kurdistanê razî bû ser wê pêşniyarê û lijna darayî hindek rastvekirin tê de kirin bi şêweyekî ku ew parê dihêtin ji der encamê firotina petrola Kurdistanê şayistê 16 dolar li dîv biryara Civata Wezîrên Iraqa Federal dihête rakirin, ew ê may dê radestî Wezareta Daraya Iraqê hête kirin, şekê normal e heta vê rê. Biryar bû deng li ser bête dan piştî wê rêkeftina siyat navbera Şîa û Sinna û Kurda da bo hemwarkirina yasayên hem barê kesatî hem lêborîna giştî û hem bi dawî înana biryarên siyasiyên Meclis Qiyada Sewre ya Hizba behsa Erebiya ji navçûyî nexasime jî bo dagirkirina erdê Kurdistanê. Ew rêkeftina çû demildest hikûmeta Iraqa Federal bi şêweyekê şnîşkekê ve û bê rawij li gel Herêma Kurdistanê bê rêkeftineka siyasî Projeyekê dî yê cuda ku yê çarê hemora an an ew ew misweda li ber destê lijna darê êkê dî ferê kir di 24 saete de lê vebûn ser hem yê yekê jî û hem yê duê jî û hem yê sê gotî diya bîtin her parekê hebîtin. Herêma Kurdistanê bi şayistê darayî ve radestî Iraqê bîtin, jî kal wêrê babet bite yeklakirin û ev e jî renge nebûna mitmanê careka dî tovê duberekî ya ne baweriyê bi êk û du çand e ve hikûmeta Herêma Kurdistanê li berî barê neçûye.